Daxuyaniya Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê ji bo rayegiştî, belatan, navendên navneteveyî û rêxistinên mafên mirovan. Rejîma terorîst a Kumara Îslamiya Îranê ji bo veşartina şikestên xeyên siyasî, leşkerî û stratejiyên îdeolojîk, çarekedîn êrişên xeyên bîmûşek û dronan bo ser têkoşerên Rojhilatê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê zêde kiriye. Ev êriş nîşaneya destvalabûn û lavaziya rejîmê li hembar guhêrtînên navçeyî ne. Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê di sê xelanda nêrîna xwe ya li ser rewşanîhara digehîne. Yek. Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê tekez dike ku ev şer û alozê ne şerê civaka Îranê û neteveyên vî welatiyê li gel cîhanê ye. Belku ev rejîma dîktator û tepeserkar a Tehranê ye ku tevahiya xelkê Îranê kiriye dîl. Ev şerê ku nîha hilketiye, ençema bidahan salan a siyaseta zêdexwazî, destêverdana dîkarobarên welatan û piştgiriya terorîzmê de ye. Siyasetê ku di encamê de hem Îran rastî hilveşîna aborî kiriye û hem jî Kumara Îslamî ber bi qerexa hilveşînê vebiriye. Du. Rejîma Kumara Îslamî ji destpêka vê qonaxa şer ve heta niha zêdetil ji heft sed caran serveriya axa Îrakê bînpê kiriye û Herêma Kurdistanê kiriye armanc. Di vê navberê de zêdetil ji sed û pênc êrişên rasterast kirine ser kampa penaberên siyasiyên Rojhilatê Kurdistanê. Di encama van cinayetên handa heta niha 21 kes şehîd bûne. Ku 10 kes civan têkoşer û penaberên endamên Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê ne. Em armancgirtina konsulxaneyan, kampên siyasî û cihên niştecî bûna xelkê sivîl bi bînpêkirina konvansiyona çenevreyê û tavaneke şer dizanîn. Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê daxwaz ji welatan, rêxistina neteveyên yekbûyî û navendên navneteveyî dike ku li hembar van êrişên Kumara Îslamî xêdî helvesteke çîdî û bîkiryar bîn. S. Daxwazê ji hemû hemwelatiyên xweyên li derveyê welat dikin, bi avayekî yekgirtî û bi berpirsiyariya neteveyî li ser kadeyan û li ber balyozxane û navendên biryardanê dengê xebat û xêra geştîna neteveya me bîn. Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê pêşvaziyê li her sûre hevkariyeke li gel aliyên Kurdî, partî û rêxistinên civaka sivîl û organ û alîgirên azadî û dadperveriyê dike ji bo pîştgiriya doza Kurd li Rojhilatê Kurdistanê û eşkerekirîna tavanên vê rejîma Kumara Îslamî. Di daviyê de radigehînên ku êriş û dagîrkeriyên Kumara Îslamî û encamên ve ne tenê îradeya me nahîcîne, belku baveriya me birêvayiya xebata ji bo hilveşandîna vê rejîmê û rîzgarbûna Kurdistanê qayîm tir dike. Ne mirî ji bo şehîdan û serkeftîn ji bo riya azadiyê. Hevbendiya Hêzên Siyasiyên Kurdistanê ya Îranê.